Rewşa aloz di xwepêşandanê li Herêmê Kurdistanê de kûrtir dibe. Wezareta Rewşenbiriyê di vî demî de biryara girtina kanala NRT da. Niha li ser vê mijarê berpirsê ofîsa NRT ya Duhokê Birêz Sîpan Amedî bi rêya Skype li gel me ye. Birêz Amedî, gelo tu dikarî roniyê bînî ser vê mijarê çima kanala we hat girtin? Dema we baş, daxistina NRT bi biryareka Wezareta Rewşenbîriya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi wê çendê zivriya çunke NRT wekû take kenalê ehliyê bêlayan berdewam bû di rûmalkirina ewan xwepîşandanên hawlatiyan, ewan dawakariyên hawlatiyan dikin li sercem bajar û bajarkên Herêma Kurdistanê bi taybet li sinûrê parêzgeha Silêmanî ew qurvebûnê hatin kirin. NRT bêlayan nane kar ji bo wê çendê dike romala ewan xwepîşandana dike digel hindê de jî Layanên beramber werdigitin li ser evan daxwazî û evan dawekariyên evî xelkî ku xwepîşandan dikirin. Lê li demekî de ku li demjimêr 6:45 deqe ku li demê vegeriyana Berêz Şaswar Ebdulwahed Serokê Velivîna Newey Nûê û berpirsê pêştirê damezrawa mîdya Nalya ku vedigere li Firokxana Nêvdewletiya Silêmanê xelkekê zor jî li wê rê amade bû ji bo pêşwazîkirina wî wek Serokê Velivîna Newey Nûê. Di wî demî de ku peyamnêrê me li berdem Firokxana Nêvdewletiya Silêmaniyê Romala ewî xelkî dikir ku piştgiriya evan xwepîşandana dikir, piştgiriya vegeriyana Şaswar Ebdulwahid kir ku serayê wê çendê ku biryara desteserkirina wî derket û biryara wê çendê hebû ku fişarên zor li ser hebûn lê Şaswar Ebdulwahid berdewam bû li ser wê çendê ku vegere Herêma Kurdistanê û di nava xelkê xwe de be. Digel gihiştina Şaswar Ebdulwahid ji bo Firokxana Nêvdewletiya Silêmaniyê jî Hevdem hêzeka çekdarên zor ku 50 otombêl zêdetir bûn yên hêzên çekdar re hatin ser ofîsa serekiya NRT li nava gundê Almanî de demildest pexşê kenalê hat ragirtin. Ragirtina pexşê NRT bi tenê jî nebûye belku herêk ji kenalên NRT Erebî û NRT du hatin ragirtin debarî wê çendê wêbsaytên fermiyên NRT û NRT Erebî, NRT du, NRT Sport hatin girtin herwesa Nalya FM jî Bi şêwezarên Badînî û Soranî her wesa digel Nalya FM a Erebî hatin daxistin digel evê daxistina wan ku pexş hat ragirtin. Belê. Birêz Amedî desthilatdarî kanala ha ji bo tundûtijiyê tawanbar dike. Nêrîna te ser vê yekê çi ye? Belê, ewa ku NRT romal dike romala rasteqîne xwepîşandana bo romala wê çendê bo gotinên xelkî bûne bê ku hîç teşhîr bi hîç kesekî bête kirin bê ku hîç Navzirandinek ji bo hîç kesekî yan layanekî bihête kirin çunkî NRT berdewam di nava xelkî de bûye û dengê xelkî radigihand. Lê eva ku NRT bi vê çendê nav dikin ji bo wê çendê zivirî çunke wekû NRT take kenalê ehliyê bêle ne girêde hîç adilûciya hîç hizbekê yan velivînekê belku dengê xelkî digihand bi şêweyekê temametî. Gihandina dengê xelkî jî wekû diyar bû hind layanên berpirs layanên deselat li wê deverê nexweşî bûye çunkî xelkî bi tenê bi rêka NRT xwe didît di nava van xirvebûna de û dengê wan digihişt. Lewra ewan hokar pena bire ber hêza çekdarî û bi hêza çekdarî heriş kire ser avahiyê serekî yê NRT li nava gundê Elmanî de. Belê. Belê ew kanalên diyên li Herêmê Kurdistanê ji ev dîmenên xwepêşandanê parve kirine û çima ev biryar dijî kanala Hewa tenê hatiye dayîn? Belê, ev vedigerît bi wê çendê ku kenalên dî kenalên hizbî ne, kenalên ecîndeya hizbekî, ecîndeya layanekî siyasî li pişt wê çendê ye. Lewra berjewendiyên hizbî yên hizbên desthilatdar rêkê nadite wê çendê ku biryarê ji bo daxistina wan yan ragirtina pexşê wan yan pêdana huşdariyê bi wê çendê bike. Lê çunkî NRT take kenalê ehliyê bêlene, berdewam dibîte qurbaniya rastgûyî û bêwerî û hevsengiya xwe. Lewra NRT dê berdewam li ser van dirûşma Serayê wê çendê, daxistin, hereşe kirin, sotin, NRT narawestînit û NRT dê berdewamî di gihandina dengê xelkî de jê dirûşmêt xwe bi rastgoyî û bi hevsengî û bi wêrekî dê carek dî vegerît xizmeta hawlatiyan û dê dengê xelkî gihênîtin bi dirûşmên xwe yên serekî. Belê, eger kanala hewe yanî demek dirêj bistîne vekirina wê, hûn ê rêyên çawa karênîn di derbarê vê biryarê de? Belê, em çaverê wê çendê ne. Ev biryara ku Wezareta Rewşenbîrî û Lawan ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê derêxistî ku di wê biryara xwe de dibêjît ku ew rênimayê wan li gorî rênimayê wan dibêjît ku bo maweyê êk heftî ye ku pexşê kenalê NRT hatiye ragirtin. Herwesa wekû min pêştir jî amaje pê da ku herê jî kenalê NRT Erebî û NRT du jî digel de digel wêbsayt û FMan li gorî biryara wan bo maweyê yek heftî ye. Em çaverê wê çendê ev heftî ye derbas bibît. Lê eger biryara wan hat nîkirin yan alû hind gorankarî di biryara wan hat kirin, wê gavê jî borda damezrawa mîdya Nalya dê gotineka dî hebît wî demî de. Belê. Pirsa min a dawî gele tun hûn li civakê de civak çi dibîje ça nêzîkê vê yanî ber şêveyekî gelekî dijwar se xwepêşandana de diçe civak çi dibîje derbarê vê yekê de? Belê, civak derbarey mîdyaya azad, civak herdem dixwaze mîdyaya azad hebe. Çunkî bi tenê mîdyaya azad dikare deng û rengê wan bigihîne. Mîdyaya azad bi tenê dikare dengê wan bigihîne layanên peywendiyar, bigihîne desthilatê. Bê ku berjewendiyeke hizbî yan berjewendiyeke şexsî yan digel de hebe. Lewra giring e ev rûke piştgiriya mîdyaya azad bihêt kirin, piştgiriya NRT û berdewambûna NRT bihêtin kirin. Birêz Sîpan Amedî gelek spas ji bo beşdarbûna te.